Meclisa Taxên Şêmeqsûd û Eşrefiyê li ser rewşa dawî ya Helebê daxuyaniyek da. Meclisê diyar kir ku armanca êrîşan komkujî û koçberkirina gelê her du taxan e. Her wiha diyar kir ku wan biryar da ku li taxan li taxê xwe bimînin û parastina axa xwe bikin. Meclisa Taxên Şêmeqsûd û Eşrefiyê da zanîn ku armanca êrîşan ew e ku her gelê her du taxan werin koçberkirin. Her wiha diyar kir ku hikûmeta demkî van êrîşan bi piştgirtiya Tirkiye û çeteyên wê pêk tîne. Li gorî meclisê xeteriya komkujiyan li dijî gelê wan berdewam dike. Her wekî eşkere kir ku banga ku hêzên hikûmeta demkî dikin ferzkirina temsîlbûnê ye û got, Tê xwestin demografiya bajar û taxên me werin guhertin. Cihên ku çete bi pêş de hatine li dijî sivîlan komkujî pêk tên. Em zextên ser gelê me û taxên me qebûl nakin. Baweriya me bi hêzên bi hêzên hikûmetê ya demkî nîne ku ew taxên xwe taxên xwe radestî wê bikin. Her wekî meclisê bang li gel kir ku ji bo parastina taxên xwe seferberiyê bikin.